Dem baş rêzdarê delal û hêja temaşevanê xwarina me ez mixêbir Evşî ez ê dîsa îro li hemberî we ma. Guhdarvan û temaşevanê xwarina me îro 21 heyva yekiya 2021 a sala 2021 a te dî cara yekemîn a ez ê pîtza îro çêkim û ez ê nîşanî we bidim. Bê çilo pîtza çêbin guhdarvanê hêja. Pîtzayê min li vê derê te dî me amade kirina wek hûn bînin bê çawa te dî çêbûna. Ev li vê derê te dî me me pîtza tonfiş û pîtza te dî ya tevlî hev goş ji keskayî te dî bi nêvî bi nêvî min çêkiriya. Rêzdarê delal ev te dî ewa te dî girik in. Girkê hevîr in ê go te dî mirovkê pîtza. Li vê derê wek hûn bînin malzema yan jî tiştê ku ez deynim ser pîvaz te dî olîvin yanî zeytûn li vê derê te dî ew hena kulavk li vê derê me min zozê çêkiriya. Zozya wê gelekî taze û te dî orîgano û yax û te dî şafê zozê bêjinê dermanê bîberê ê ewî û xwê û yax. Wî dermanê hêja wek hûn vê derê jî bînin li vê derê me her tişt tevlî hev kiriya. Yanî em bêjin garis û û navên çina em bêjin pişpagil bêjinê yanî kereng bi zimanê me kerengê biharê û kulav û garis pîvaz û her wiha te dî her tişt jî me amade kirina vê dê jî te dî ev panêra panêrê pîtzana te dî bêjin pîtza kêzê yanî panêrê ê ewî û li vê dirê jî panêrê mozzarella ê ku ji Îtalya tê. Û gelkî tehma wê xweş a. Di şiklê panêr te dî ez tevlî hev kir. Rêzdarî delal wek hûn bînin li vê derê kêfa mirov çawa bê hêkê ji xwe re deynê ser yan jî li vê derê sicûq heya. Sicûqê te dî ê ê go te dî ê ê ew ê ê dewêr. Golika li vê derê jî te dî mirov bi çi hawayî kêfa mirov bê. Û mirovê deynê ser li vê derê jî rêzdarê delal min li vê derê pîtze pîtzayê xwe hazir kirina wek hûn bînin pîtzayê tûnfî ji bêjinê û pîvaz yanî goştê masî û pîvaz li vê derê sicûq û pîvaz û tedî zeytûn û li vê derê jî hûn bînin êgo bê goşt bê goşt tedî Yanî bi gîtarîş bêjinê vêganê ku vêgan bin te dî ev jî her sê rengê wê me amade kirina rêzdarê ê delal ev pîtza min bû. Ez ê niha pîtza xwe ez ê qut bikim wek hûn bînin. Li vê derê halo qut bê. Belê. Halo pîtza te dî tê qutkirinê. Belê. Te dî ewa wê piştî ku pîtza hat biraştinê halo te dî qut bê. Mirov halo te dî vî hawayî pîtzê xwe yanî qutkê rêzdarê ê delal li vê derê te dî ez pîtza me pîtzayê xwe qut kirin û ez ê li vê derê te dî ez ê bikim ewa xwe teşta xwe hûn bînin bê pîtzayê min çawa çêbûna û bi çi hawayî Bi rastî jî ku hûn karibin li mal pîtza hûn ji xwe çêkin gelekî yanî ez pêşniyar kim û vî hawayî hûn bînin tedî diya zaroka hevjîna min qemeravana min a spas li vê derê tedî pîtza min halo çêkirina vîdavanê hêja û delal. Ez hêvîdar im ku tedî ku. Got mon kêfxweş kiribin bi vî hewayê pîtze li vê derê platê min a li ser 300î de diyar çêkim û li vê dê pîtzayê me hazir bûna li vê derê te dî bi sere wê me hevîrê me girkê hevîra û her wiha te dî tiştê ku tên ser pîtza û li vê dê her tişt me nîşan da. Go go te dî her tişt vî hawayî te dî çê bên û ez hêvîdar im go te dî ev li xweşiya we bê û mûn kêfxweş kiribe wî derbanê hêja îro 21ê heyva yekê 2021 ez min xêr bir ev şêr jî bi we re bûm ez dibêjim heta demek di heta wextkê di û heta xwarinek dest pêşkêş bikim dem û çaxê we bimînin xweş û bi xatirê we.